Şeyh Said ve Şeyh Said'in arkadaşlarının mezar yerlerinin tespiti için hukuki süreci başlatma konusunda bir ortaklaşma ve çalışma yapma kararı aldık. Barwa Diyarbekirê û endamên malbata Şeyh Said Efendî ji bo ku cihê gora Şeyh Said Efendî û hevreyên wî biaşkarekirin, lê dadgeha pêncemîn ya îdare ya Enqereyê doz vekiribû. Dadgehê ji Wezareta Karê Navxwe ya Tirkiyeyê daxwaza belge û agahiyan û parastinê kiribû. Lê belê Wezaretê daxwaza dadgehê red kir. Sekreterê giştî yê Komela Şeyh Said Elî Said Firat got her çi qas dewlet nexwaze cihê goran biaşkarekirin jî heta ku bigihîn armanca xwe dest ji dozê bernadin. Şeyh Said galê Kurda tevayî ye û deyera Kurdan e û çawa her çar partiyê Kurdistanê da ku wek Gazi Muhammed, wek Mela Mustafa Barzanî, wek Seyyid Reza, wek Şeyh Said evanan pêşengê gelê xwe bûne ji bo gelê xwe û mücadela xwe û ji bo hebûna gelê xwe dane mîrasekî ya manewî ya en mezin ji bo me malbatî jî û ji bo gelê Kurd jî ji wanê mezintir mîras tune. Li gorî biryara dadgehê Wezareta Karê Navxwe ya Tirkiyeyê yek ji aliyên dozê ye û diviya bû di nava sih rojan de ji arşîvên dewletê belge û agahî rêkiribûya. Lê belê wezaret di bersiva xwe de dibêje ev doz bêbingeh e û divê were betalkirin. Li gorî nirxandina serokê Barwa Diyarbekirê Parêzer Nahit Eren dê dadgeh careke din ji Wezareta Karê Navxweyî daxwaza belgeyan bike û heger ku ew belge neyên dê dadgeh derbarê wezaretê de jî biryarekê bide. Carka de carî ku ji wan bixwazin ku bersiv nedayîn belge neyşandin, dadgeh gerek doza me qebûl ke berheqê wezîratiya hindir da Devleta Tirkiye û vêje alî hukukî de berê we bersiv nede vû baroyê ew îşra me we ne hukukî ye ew îptal ke. Ha piştî wî îptalbûnê ku dîsa karê xwe neynin cî Şeyh Said mezelê wî ya jî ku hatiye veşartin ku ji me re nebêjin tu dikarî îndî dadgeha Makazê kon ya dadgehê mafê mirova tu dikarî serî li wê bidî. Di sala 1925 de Şeyh Said Efendî û hevalên wî li dadgeha İstiklal ya Şerqê hatin dadgehkirin. Dadgehê biryara darvekirinê da û mafê temîzê jî neda wan. Ev 97 salin malbatên wan daxwaza aşkarekirina cihê gorên wan dikin. Her dîsa heta niha cihê gorên Seyyid Reza, Bediüzzeman Saîdê Kurdî, Xelîd Begê Cibrî jî nayên zanîn. Endamên malbata Şeyh Said Efendî dibêjin bi aşkarenekirina cihê gorên pêşengên Kurdan tê xwestin ku Kurdan bê hafize bihêlin. Lê divê Kurd jî li nirxên xwe yên neteweyî xwedî derkevin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.